سەرۆک بایدن لە دۆسێی هێرشکردنە سەر کۆنگرێسدا داناڵد ترامپ گوناهبار دەکات. سەدان کەس بە تاوانی هێرشکردنە سەر کۆنگرێسی ئەمەریکا دادگایی دەکرێن. کاریگەرییەکانی ئۆمیکرۆن لەسەر تووشبووانی کۆرۆنا کەمترە بە بەراورد لەگەڵ دێلتا. ئەم کاتەتان باش و خۆشهاتنەوە بۆ کورد کۆنێکشن لە واشنتنەوە. سڵاڤ و رێزێن من ساڵح دەمیجەرژی بۆ بینەرên hêja fermo em ji Amerîkayê dest pê bikin. Hejmarek yasedanerên Amerîkayê di nav de jî Seroka Encûmena Nûneran Nancy Pelosi û Serkirdeyê Piraniya Sînatoyê Chuck Schumer roja Pêncşemê rêz girtin li efserên polîs û berpirsên ku berevaniya avahiya Kongresê kiribûn dema êrîşa kujera alîgirên Serokê berê Donald Trump roja şeşê meha Çileya borî Li ser pileyên avahiya Kongresê cihê ku têkderan pencere şikandin û êrîşî polîs kir, yasedaneran mûm vêxistin, kêlîkeke bê deng man û komeke muzîkê muzîkeka niştimanperwerî jenand. زیاتر لە 725 کەس دەستگیرکراون لەوەتای ساڵی پارەوە تا ئێستا لەسەر ئەو هێرشەی کرایە سەر کۆنگرێسی ئەمریکا وەک هەوڵێک بۆ هەڵوەشاندنەوەی ئەنجامەکانی هەڵبژاردنی سەرۆکایەتی ئەمریکا. یەک ساڵ دواتر هەندێک لەو ئاژاوەگێڕانەی سزای جۆراوجۆریان بەسەردا دراوە باس لە ڕەفتارەکانی خۆیان دەکەن لەو ڕۆژەدا. 725 ji nav hezaran kesên piştevanên Serokê berê Donald Trump êrîşî Kongresê kirîn hatine girtin û tawanbarkirin. Cizayê herî giran li ser Floridian Palmer hatiye danan pênc sal zîndanî ji ber êrîşa li ser polîsekî bi çekê kujek. Di vîdeoyê de Palmer diyar dibe dema gaza agirkuj berdete efseran di pê re sindoqeke darî jî diavête wan. Dengê Amerîka li ber bû li zîndanê pê re paxive lê Covid ew girtibû. Berî ku were dadgehkirin Palmer nameyek ji dadwerî re hinart tê de gazinda ji Trump û rawêjkarên wî kiribû û nivîsandiya wan gotinên çewt li ser dizîna hilbijartinan belav dikirin û digotin erkê we ye bersîngê zordariyê bigirin. Yekê dî bi navê Philip Marquez ji Florida got, Çîrokên sexte sebaret qaçaxçiyatiya bi mirovan ez han dam beşdarî serhildanê bim û bikevime ofîsa sînatorekî. Marquez pênasîn bi şaştiya xwe kiriye û bo demê 18 mehan binçav e. Wî bi e-mailekê gote Dengê Amerîka ew dixwaze wê şaştiyê li pişt xwe bihêle. Min hewl dida pêtir bihêm naskirin weke muhafizkar û bi YouTubeê re navdar bibim, lê bûyerên wê rojê tirsinak bûn. John Lewis ji Zankoya George Washington pêdaçûnê bi ser kêsên tevaya wan kesan dike ku êrîşî Kongresê kirîn. Li vir bergumanê ji 18 salî heta ku 80 salî hene. Ji her qada jiyanê bigire xwediyê karsaz, agirkuj, ji polîsan heya leşkeran di nav wan de hene. 80 ji sedê ji wana li gora belgeyên ku wana bi xwe li ser medyaya civakî danîn hatine tawanbarkirin. Navê Jennifer Ryan ya ji Teksasê bi xirabî çû piştî wê ev wênê xwe li pêş pencereka şikestiya Kongresê tweet kirî û dibêje em ketin Kongresê û eva xweştirîn roja jiyana min e. Wê got ez nakevim zîndanê ji ber ku ez spî me û por zer im. Lê piştî wê pênasîn bi tawana xwe kirî û dadgehê hukmê 60 rojên zîndanê li ser danîn, gotina wê ev bû. Ez du deqîqan ketime Kongresê û ez pêşeman im. Jennifer îdia dike ku ne kiryarê wê di Kongresê de belku peyamê wê yê Twitterê ew xist belayê. Ez pêşemanî wan tweeta me, lê ev e welatek azad e. Digel hindê jî hinek tawanbarên mîna Yvonne Sanser ne peşîman in. Ez dizanim ez çi dikim, lê nuha jî ez bawer dikim ew tiştê min kirî rast bî. Hinekî dî jî hene ji xwe naxwazin behsê xwe û wê rojê bikin. Mîna wî zelamê pê xwe danay ser mêzê ofîsa Seroka Civata Nûneran Nancy Pelosi û tê gotin wî hinek ji nameyên wê jî dizîne. Richard Barnett gazinda ji şertên jiyana di zîndanê de dike. Heft tawan li dijî wî hatine tomarkirin. Hûn dikarin ji min hez bikin yan jî tiştê ku min kirî nefret bikin. Dibe hûn dijî her tiştê min bin, lê divê wê bidin aliyekî. Ji ber ev ne girêdayî min e, ev girêdayî sîstema me ya zîndana federal a li Amerîka û tiştê bi mirovan dikin. Gelek ji tawanbara pênasîn bi kiryarên xwe kirine. Hinek ji wanan tawanên kuştinê ne. Çavdêrên dadgehan dibêjin sedan dadgehkirin dê bi salan vekêşin heta biryar li ser wana bê dan. Piştî salekê ji êrîşa şeşê çile li ser avahiya Kongresê, Serokê berê Donald Trump hîn jî berdewam e li ser helwesta xwe ye ku dibêje hilbijartinên sala 2022 bîstan sexte bûn. Di van mehên dawî de jî Trump komariyên civatên yasadanînê yên wîlayetan ber bi guhertina hin yasayên hilbijartinan de gêr dike. Ev e rûyê ku hişt bi hezaran xwepêşanderên tore êrîşî Kongresa Amerîkayê bikin di yek ji rojên herî girîng ên dîroka Amerîkayê de. Çend hezar xwepêşanderên ku derbasî nava avahiya Kongresê bûn, hewl dan xwe bigihînin yasadanaran û bi taybetî Seroka Encûmena Nûneran Nancy Pelosi û Cîgirê Serokê berê Mike Pence ku wan dixwest serkeftina Joe Biden li beramber Donald Trump bixin çarçoweya fermî. Di êrîşa têkderan de pênc kesan jiyana xwe ji dest da, 138 kes birîndar bûn û di encamê de 720 xwepêşander hatin tawanbarkirin û hewla împîçkirina Trump bo cara duyem hate dayîn berî çend rojan ji dawiya dema wî ya seroktiyê. Li beramber nebûna ti belgeyan, Trump her dibêje hilbijartin sexte bûn û alîgirên wî jî wê yekê dubare dikin. Ez ji bo dîtina serokê me ye ku di hilbijartinan de bi ser ket li vir im û dixwazim bibihîzim ka ew ê çi bêje. Trump plan dikir ku roja şeşê çile axaftinekê ji alîgirên xwe re pêşkêş bike, lê ew ji nav bir û ji dêvla wê plan dike ku roja panzdeh mehê li Arizonayê biaxive. Çavdêr dibêjin ew li dirêjiya salê mijûl bû ku bandorê bide ser alîgirên xwe yên yasedaner. Ew hewl dide şêwazên dengdanê sinûrdar bike li wîlayetên ku rûniştvanên wan hevreng in wek Georgia û Teksasê. Ew hewl dide hin kesên wekî Jim Jordan û Marjorie Taylor Greene ku endamên Kongresê ne, bidin dû siyasetên hiştina koçberan li derveyî Amerîkayê. Siyasetên derxistina Amerîkayê ji hevbendiyên navnetewî wek Rêxistina Rêkeftina Bakurê Atlantîk. Ew dixwaze li gor gotara xwe dîrokê ji nû ve binivîsîne û bi awayekî rojane hevla wê yekê dike. Ev jî tenê dabeşbûna siyasî li Amerîkayê kûrtir dike, li gor Susan Spalding ku seroktiya Projeya Berevaniya Dezgehên Demokratîk dike li Navenda Lêkolînên Stratejîk û Navnetewî. I suspect in that sense he has felt emboldened. Gumana min ew e ku wî hest bi wêrekiyekî kir. Di destpêkê de hestek di nav hin komariyên Kongresê de hebû ku ew di kiryarên xwe de gelekî dûr çû û wan xwest xwe jê dûr bixin. Lê mixabin diyar e ku Partiya Komarî ji bin destê wî derneket. Peyvdara Koşka Spî behsa axaftina Biden di vê derbarê de kir û got Koşka Spî berpirsiyariya Trump li dor êrîşa têkderan nîşan dide. Me di vê derbarê de xwe bi şûn de nekişandiye. Rola Serok Trump di tekbirina destûra me de di rêgirtina veguhestina aştiyane ya desthilatê de û di berivaniya tekderên ku êrişê baş hatiye belgekirin. Ev tiştek e ku Serok behsa wê kiriye wekû rojên herî xirab yên demokrasiya me. Diyar e wê Trump di axaftina xwe ya panzdeh vê mehê de behsa axaftina Biden bike, lê xanim Spalding dibêje xelkê Amerîka hêjayî axaftina dawiyê ne. I'm always struck by our national anthem. Sirûda me ya niştimanî her dem bala min dikişîne, gotinên wê yên ku em li meydan û yarîgehên serenserê welat distirên, bi pirsekê dest pê dike û bersiva wê pirsê dide, Gelo ala me hîn li dar e? Ev di şer de û li dirêjiya şevê li dar bû, lê niha sibeh e û pirs ev e, gelo ew al hîn li ser axa azad û welatê wêrekan li dar e? Pirseke ku divê em hemî kar bikin da bersiva wê erê be. Piştî salekê, gelo ev al çawa ye? Raporta Anita Powell, Salih Demîcer, Dengê Amerîka. یەک ساڵ پاش ئەوەی لایەنگرانی داناڵد ترامپ سەرۆکی پێشووی ئەمریکا هێرشیان کردە سەر باڵەخانەی کۆنگرێس، هێشتاش سەدان کەس چاوەڕوانی دادگاییکردنن بەهۆی ئەو توندوتیژیانەی کردوویانە، 155 کەس تا ئێستا دانیان بە تاوانەکانیاندا ناوە. Piştî borîna salekê bi ser hêrişa şeşî heyvayek bo ser Kongresê Amerîka, hêşta pirs ya berdewam e. Aya kî berpirs e ji wê xirabtirîn hêrişa 200 salan de? Gelek layengirên Serokê berê Trump îdîa dikin ku ev dest bi serdagirtine ya metirsîdar nebûye. Li demekî de ku rexnegir dibêjin ku Trump layengirên xwe hinartîne ji bo ku serkeftina hilbijartinên Serok Joe Biden bihelweşînin û bi şêweyekê karîger prosa demokrasî têk bidin. Dema ku têkder gehiştîne nava holên Kongresî de, metirsiya ewlekarî xiste ser yasadaneran û karmendan, dema ku ewan xwe amade dikir ji bo erêkirina serkeftina Joe Bidenî di hilbijartinan de. I'll never forgive. Ez çi caran li serokê berê yê Amerîka û layangirên wî nabûrim ku layangirên xwe hinartine Kongresê û ew jî şokek bû bo karmendên me. Piştî çend rojan bi lez, Encûmenê Nîneran kar li ser împîçkirina Trumpî kir û gotî ku ew tawanbar e bi hinartina layengirên xwe. Lê di heyva du 2021 de Civata Sînatoran împîçkirina Trumpî erê nekir. Yasadaneran çendî rûniştinên dî ji bo guhdariya binpêkirinên ewlekariyên di wê rojê de encam dan û li dimahiya heyva şeş de komîteyeka taybet pêk îna ji bo lêpirsînan derbarê kiryarên Serok Trump yên wî demî bikin. Ew ê komîteyê beyannamek derbarê bi zorî lêpirsînkirina li dijî berpirsên berên Qesra Spî û kempeyna Trumpî da ku serkarên serokî di wê rojê de û di rojên berê de şehadeyiyê bidin. Pêşbînî tête kirin ku encamên komîteyê berî hilbijartinên midterm yên mijarda 2022 ê derkevin, lê derencam girêdayî yasayê nînin. Dadgehên Emrîka 104 kes bi tawanên mezinên wekî tundûtîjî bi ser milk û malên kesên dî û tundûtîjî dijî desthilata rizgarkirina yasayê û karmendên ragihandinê kirin. Lêkoler texmîn dikin ku 70 ta 80 kes destê wan digel toreyên çekdaran heye û ew rastî tawanên metirsîdarên plangêriyê ne. These are the hierarchical domestic violent extremist groups. Ev komên şîdetkar yên tundrêyên navxweyî ne, ew grûpên Proud Boy û The Oath Keeper in. Ji wan di rêjeya sê sedê de têkel in, hene îdîayê dikin ku ew çûne kongresê de ku peyvê guhdarî bikin û beşdariya meşa protestoyî bibin. Lê ew di nava hevkariya plangêriyekê de bûn ji komkirina pereyan, belavkirina çekan û avantaja serketina dereceyên avahiyê kongresî heta hiştina çekan li hotêleke Virginiayê. Di hêrişên şeşî heyva êk de bû ser kongresî pênc kesan jiyana xwe ji dest dabû. Lê pirsa ku hêjta guftûgû li ser tête kirin ew e, aya ev yeke ji xwe rûy daye yan jî planeka darêjkiriya serokê wî demî Donald Trump bûye. Di salvegera yekema êrişan li ser Kongresê de Serokê Amerîka Joe Biden axaftinekî pêşkêş kir û tê de berevaniya demokrasiya Amerîkayê kir. Wî bêyî ku Serokê berê Donald Trump bi nav bike berpirsiyariya êrişê da ser milê wî û komariyên ku hîn jî dibêjin hilbijartinên 2020an sexte bûn. Biden herwiha Trump bi derewa mezin wekû demokrat dibêjin tawanbar kir li dor gotara komariyan ya ku dibêje hilbijartinên 2020an hatin dizîn. Trump axaftina xwe ya plankirî ji nav bir û di daxuyaniyekê de got ev şanogeha siyasî ew çavgirtineke ji rastiya ku Biden bi temamî têk çûye. Serkirdeyê komariyan di Sînatoyê de Mitch McConnell jî di daxuyaniyekê de got demokrat hewl didin vê salvegerê ji bo armancên siyasî bi kar bînin. Ji bo şîrovekirina bêhtir di vê derbarê de niha Doktor Mehmûd Ebbas şîrovekarê siyasî ji bajarê Houstonê wîlayeta Teksasê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Doktor Mehmûd te axaftina Biden ya doh şopand gelo demokrasiya Amerîkayê çiqas rastî metirsiyan dibe van rojan? Dema te û bînerê hêja xweş bê, ez bawer dikim Biden wextê ku ser demokratiyê diaxivê, dereke ser bingeheke gelekî kûr diaxivê. Meyzandin ku ino wextê berî niha axiftin dihate kirin, digot heta vê kêlîkê yek persent ji miletê Amerîkî hê ew mîjoka radîkalî pê re heye ya ku di sala şêstî de hatiye guhertin di warê destûrî de lê her tim jî di dana xuyakirin digot ev nisbe ha heme di di gunda de ya di wa kesê nezan de ya di wa kesê ku hê mîjoka berê di bingeha wa de ya ku hê bav û kalê wana carna ji war dibêjin lê evê Da xuyakirin wextê Biden dibêje dibê dibê êrîş ser demokratiyê hatiye kirin ne ser Capitol yanî Congress hatiye kirin demeke ku xweşik dibêje ev. Ev axiftin ew ev êrîşa ku hate kirin hate xuyakirin nisbe bêhtir ji yek sedî ye. Ji ber ku em lê meyzên ez bawer dikim Biden wextê ku vê axiftinê dibêjê lê meyzand inu ev kesê ku êrîş kirin dane xuyakirin inu nisbek teqrîben dibêjin divê heta 25 sedî ji wana şehadê camî ware bûn. 35 sedî ji wana yanî ev rasta. Baş e ma Doktor Mehmûd ev diyar e lê hema em bibêjin komarî jî di serê wan de wek me pêşgotin gotî Mitch McConnell dibêje ku demokrat vê yekê vê salvegerê dixwazin bi kar bînin ji bo armancên xwe yên siyasî ji bo hilbijartinên pêş yanî ev yek çawa tê xwendin li ser asta xelkê Amerîka bi giştî? Ez ne di baweriyê de me ew êrîş yanî îro wextê demokrat vê axiftina hat dikin in wela ji bo nî hilbijartinê na ez bawer dikim Biden Trump bi xwe vê vê aha pêk tênê ji bo nî hilbijartinê heta di meyzênê cemhûriya yanî ya komar partiya komar dibêne heta vê kilîkê nisbe ku pêşgirtiya Trump dikê kêm nebû ji 75 sedî demeke ku ew Piştgirtiya vê radîkalê dikin weke bingehek weke piştgirtîkê ji pêşeroja hilbijartina gowerî de. Yanî ev ez nabînim ino ev axiftina ne ya Biden û ne ya Trump bes feqet ji bo nî ku wela meselen demokratîkê bênin. Ez bi hor dikim îro hate xuyakirin di vê warî de nakokiyê di navbera Partiya Demokrat û Komar de dikeve wê asta mîjokî de. Asta nakokiyê ku bingeha kulturî di hundirê Amerîka de îro bêhtir. Di navbera her du partiyan de hene, ew em bêjin ew rakêşan û nakokiyên siyasî ne. Eger em bidin ber çavan vê yekê Doktor Mehmûd, wê demê rola dezgehên demokratîk li Amerîkayê, ew dezgehên sivîlên ku ne li her du aliyan in jî yanî bêalî ne, rola wan di vê derbarê de çi ye? Divê ew çi li ser erdê bikin ji bo nehêlin ew hejmûniya siyasî ya her du partiyan were ser demokrasiya Amerîkayê? Ev heta vê kêlîkê rola wan a xurt e lê mixabin a yanî bi serdestiya her du partiya ser va dezgeha ser va saziya piçikê xurt e bes dîsa nikê rola wan a gelekî baş e demeke ku wextê ku şirovekirin axiftin gelek nivîsandin gelek siya yanî însanê mîjok xurt vê asta ha Ne di warekî siyasî de şirove dikin, ne di warekî meselen nakokiyê di neqeba partiya her du partiya de dine xuyakirin. Di dine xuyakirin mî bingeha mîjoka miletê Amerîka çawa hatiye hatibû hêrvandin ji 62 de ew di radîkal teqrîben hatibû razandin. Îro nakokî di navbera her du partiya de û bi taybet Trump yekê ku Trump wextê derket ew mîjok dîsanekê hate yanî hate ser bilindkirin yanî weke dîsanekê jiyan pê ket. Eva saziyê ku demokrat îro di Amerîka de kar dikin çi ji unîversîteta be çi saziyê sivîl bin yê dî bin ez bawer dikim karekî gelekî mezin dikin û rola wa di wê kêlîkê de heye heta di dadgehiya Amerîka de wextê ku dibêjin bi 155 Belê Doktor Mehmûd ev xal zelal bû yanî eger em bidin ber çavan ku komarî yanî em bibêjin bi serkirdayetiya Trump hewl didin ku Gihiştina yanî şêwazên dengdana hin wîlayetan, dengdanên hilbijartinan biguherin yan jî ew gihiştina wan dengan yanî dengdanê sînordar bikin. Wê demê ev yanî em bibêjin wekû lêdanekê li proseya demokratîka li Amerîkayê wê çawa hinek wîlayet pêgir bin hinek ne pêgir bin ev yek di pêşeroja Amerîka de çawa tê xwendin? Mezene heta ew kesê ku hatina Capitolê hatine Kongres di gelek şormend yani yê analîz dibêjin dibê piraniya wana ji hinek ji wa wîlayetê ku Biden tê de serketibû. Yani weke Pennsylvania wana bes piraniya wana ji ke dibêjin Texas ji Florida hatin evê ku bingeha mîjoka wa radîkal a. Ez bi xwe dimeyzênim ino ew wîlayetê ku hê cêdebûneke xurt di navbera wa de heye bê di warê şirovekirinê de xelas bûne demokrat bûne republikan heta niha ew yanî wîlayet nasînê ne. Ez weke vegerime pirsa te ez bawer dikim ew saziyê sivîl û saziyê ku demokratê disekinin dixwazin vê mîjoka ha di nav milet de biguherin yanî mîjoka milet biguherin Ino li gor bi çi qasî ke yê yanî yê hilpejartinê ji bo nî milet tê da bi ser bikeve yanî bi navê Cumhuriya Demokratî bi ser bikeve. Tê de em dimeyzêne Belê heta xala te zelal bû Diktor ez dawa lîbûrinê dikim. Diktor Mehmûd Ebas şîrovekarê siyasî te ji bajarê Houstonê wîlayeta Teksasê me re bûyî gelek spas ji bo dema te. Spas dikim. Bên di xêr û xweşiyê de. نوێترین هەواڵ و زانیاری. خێرایی و متمانە. لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا. بەپێی ڕاپۆرتە تەندروستییەکان، ئۆمیکرۆن جۆرە گۆڕاوەکەی ڤایرۆسی کۆڤید 19 کاریگەری کەمتری هەیە بە بەراورد لەگەڵ دێلتادا، بەڵام وەک ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی دەڵێ ئەمە بەو مانایە نییە ئەم جۆرە گۆڕاوەی ڤایرۆسەکە بە هێند وەرنەگیرێ. جانێت دیاز، گەورە کاربەدەستی بەڕێوبەرایەتی بنکە تەندروستییەکانی ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی دەڵێت، بەپێی توێژینەوە تەندروستییەکان، لە مانگی یازدەی ڕابردووەوە لە ئەفریکای باشوور، لە هۆنگ کۆنگ، ژمارەی ئەوانەی لە نەخۆشخانە هێڵراونەتەوە کەمترن بە بەراورد بە سەروەختی کاریگەرییەکانی جۆری دێڵتای ڤایرۆسی کۆرۆنا و هەروەها مەترسییەکانیشی کەمترە، بەڵام دەشڵێ هێشتا وردەکاری زانیاری تەواو لەبەردەستدا نییە سەبارەت بە کاریگەرییەکانی ئۆمیکرۆن لەسەر خەڵکی بەتەمەن، وەک دەڵێ هێشتا پرسیارێکی زۆر بەبێ وەڵام ماونەتەوە لەسەر ئەو کاریگەرییانە. Di demekê de ku metirsî li dor bilindbûna keysên koronayê zêde dibine, hejmarek zanîngehên wîlayeta Kalîforniya xwendina xwe careke din kirin online. Peyamnêra Dengê Amerîka Christina Şikçenko bi hinek xwendekarên navnetewî re axivî û wan behsa zehmetiya xwendinê di dema koronayê de kir. بەشی زۆری خوێندکارانی زانکۆی کالیفۆرنیا خۆشحاڵ بوون بە گەڕانەوە بۆ خوێندن بۆ زانکۆکانیان لە پاییزدا، بەڵام دەرکەوتنی کۆڤیدی ئۆمیکرۆن ناچاری کردوون زۆرێک لە خوێندکاران لە زانکۆکان لە کالیفۆرنیا دەست بە خوێندن بە ئۆنلاین بکەنەوە. خوێندکار دێرک کە خەڵکی چینە، لێرە لە یەکێک لە بەشە ناوخۆیەکانی باڵەخانەیەکی زانکۆی کالیفۆرنیا لە خانەی هەرەوەزی لۆس ئەنجلس دەژی و دووەم ساڵێتی کە زانستی مرۆڤ دەخوێنێت، بەڵام دێرک هەتا ئێستا تەنها یەک سمستەری لە پۆلدا خوێندووە. I do very much enjoy. بوونم لەگەڵ هەموو خوێندکاران لە نێو زانکۆکەدا خۆشی زۆرم پێ دەبەخشێت. من حەزم لە ژیان و لایەنی کۆمەڵایەتییە و حەز دەکەم لە ناو پۆلدا خوێندن بکەم، چونکە هەست دەکەم زیاتر شت فێر دەبم لەوەی بە ئۆنلاین. بەڵام ئێستا دێرک هاوشێوەی هەزاران لە خوێندکارانی هاوپیشەی دەگەرێتەوە بۆ ژوورەکەی و لەبەردەم کۆمپیوتەرەکەیدا بۆ فێرکاری دادەنیشێت. ئەگەر خوێندن لە زستان و بەهاردا بە ئۆنلاین بێت، کەواتە هەتا ئەو کاتەی خوێندن تەواو دەکەم و دەردەچم، تەنها یەک وەرزی خوێندن لە زانکۆکەدا بەسەر دەبەم. جۆن، خوێندکاری تەمەن 21 ساڵان کە لە خانەی برایەتی دەژی، دەڵێت کاتێک خۆی و ئەندامانی برایەتی هاوپیشەی بە گەڕانەوە بۆ خوێندن بە ئۆنلاینیان زانی، ئەوپەڕی نیگەران بوون. Nobody learns anything. هیچ کەس بە ئۆنلاین فێر نابێت و تۆ هیچ فێر نابیت، نیوەی کاتت بە گەڕان بە کۆمپیوتەردا بەسەر دەبەیت. هەتا ئێستا حەوت زانکۆ لە کالیفۆرنیا لە نێویاندا زانکۆی ستانفرد و زانکۆی ساذرن کالیفۆرنیا گەڕانەوەیان بۆ خوێندن بە ئۆنلاین ڕاگەیاندووە. سەرباری ئەوەش زانکۆکان داوای بەڵگەی خۆکوتان بە ڤاکسینی بەرگری بەهێزکەری دژ بە کۆڤید لە سەرجەم خوێندکاران دەکەن ئەوانەی دەگەڕێنەوە پۆلەکانی خوێندن، بەڵام نیگەرانی داواکاری بەڵگەی خۆکوتان بە ڤاکسینی بەهێزکەری دژ بە کۆڤید زۆر کەمترە لە خەرجیەکانی فێرکاری، بەڵام دێرک پێیوایە کە نابێت خوێندن بە ئۆنلاین ئەو بڕە پارە زۆرەی لەسەر بکەوێت. بەڵێ بە دڵنیایەوە خوێندکارێک پێم وانییە ئەو بڕە پارەی بۆ خوێندنی ئۆنلاین دەیدەین ڕەوا بێت. دەنگی ئەمریکا داوای ڕوونکردنەوەی لە زانکۆی کالیفۆرنیا و هەروەها لە زانکۆی ساذرن کالیفۆرنیا کردووە، دەپرسێت کە ئایا ئەوان بیریان لە کەمکردنەوەی خەرجیەکانی فێرکاری خوێندکاران کردۆتەوە ئەوانەی بە ئۆنلاین دەخوێنن، بەڵام وەڵامی دەنگی ئەمریکا نەدراوەتەوە. بۆ ئێستا زانکۆکان تەنها بۆ ماوەی دوو هەفتە پلانیان هەیە وانەکان بە ئۆنلاین بێت، ئەوەش هەواڵێکی خۆشە لێرە بۆ خوێندکاران. تەنانەت ئەگەر خوێندکار ئەوپەڕی وریا بێت و پەرۆشی خوێندن بێت، هەرگیز ئەوە وەک ئەوە نابێت کە خۆت لە پۆلدا بیت. زۆر خوێندکار لێرە دەیانەوێت بگەرێنەوە نێو پۆلەکانی خوێندنیان. سەرۆکی کازاخستان دەڵێ بە گشتی ئارامی گەڕێنراوەتەوە بۆ وڵاتەکە پاش چەند ڕۆژێک لەو توندوتیژیە بێ پێشینانەی کە بوونە مایەی ئەوەی هاوبەندییەکی بە سەرکردایەتی مۆسکۆ هێزی سەربازی بنێرێ بۆ کازاخستان بە مەبەستی دامرکاندنەوەی پشێوی و ئاڵۆزییەکان. وەزارەتی ناوخۆی کازاخستان دەڵێ، هێزە سەربازییەکان دەستیان گرتۆتەوە بەسەر تەواوی ناوچەکانی وڵاتەکەدا، دەشڵێ،. تا ئێستا 26 چەکداری تاوانبار کوژراون و 18 چەکداریش بریندارن. قاسم جۆمارت تۆکایێڤ پاش کۆبوونەوەکەی لەگەڵ گەورە کاربەدەستانی وڵاتەکەیدا لە ڕاگەیەنراوەکەیدا دەڵێ ئارامی و سەقامگیری لە تەواوی کازاخستاندا جێگیر کراوەتەوە و وەلێ دەشڵێ هێشتاش هەندێ لە تێرۆریستە چەکدارەکان زیان بە موڵک و ماڵی خەڵکی دەگەیەنن. لە پێناو پاراستنی ژیانی ئاژەڵ و باڵندە کێوییەکاندا، پاسەوانەکانی ژینگەپارێز لە وڵاتی کەمبۆدیا تەکنەلۆژیای نوێ بەکاردەهێنن بۆ زانینی هەنگاوەکانی ڕاوچییەکان. لە سریپۆتی کامبۆدیا، پاسەوانەکانی پاراستنی ئاژەڵی کێوی لە شەڕێکی بەردەوامدان لە دژی ڕاوچیە یاساخەکان، کە زۆرێک لە ئاژەڵەکانی ئەو پارکە لە مەترسیدان. ڕاوچیەکان تەڵەی ئاسنین بەکاردێنن، زەحمەتە لەو پارکە فراوانە کە پێوانەکەی 4000 کیلۆمەتر چوارگۆشەیە بدۆزرێنەوە. لە ساڵی 2018 وە تیمێک لە تاقیگەی تامبیلابی سەر بە زانکۆی هارڤەرد لەگەڵ پاسەوانەکانا کارەکەن و پەرەیان بە ئامێرێکی نوێ داوە پاوس کە ئەپێکی زیرەکانەی تێدایە لەو رێگەیەوە پێشبینی جموجۆڵی راوچیەکان دەزانن. ئامانجی ئێمە یارمەتیدانی پاسەوانەکانە بە شێوەیەکی ستراتیژی بۆ هێنانەدی بەکارهێنانی کەرەسەیەکی کەم و دیاریکردنی ئەو شوێنانەش کە ڕاوی تێدا دەکرێت. سەرۆکی تیمەکە پێنج ساڵە زانیاری لە پاسەوانەکان کۆکاتەوە کە لە کوێ تەڵەی ڕاوچیەکانیان دۆزیوەتەوە، دواتر تیمەکەیان سیستمی پاویان بەکارهێناوە و ئەو ناوچانەیان سوور کردووە کە ڕاو تێیدا زۆرە و پاسەوانەکانیش ئەزموونیان کردووە کە پشکنینیان لە هەندێ شوێندا کردووە بە کەمی ئەوان لە ڕابردوو پشکنینیان تیا کردووە. درکمان بەوە کرد کە لەو ناوچانەی پێشبینیمان تێدا کردبوو تەڵەیەکی زۆری ڕاوچیەکانیان دۆزیبۆوە کە مەترسی لە ڕادەبەدری ڕاوکردنی نایاسایی تێدا بوو بە بەراورد لەو ناوچانەی ڕاوکردن تێیدا مامناوەندی بووە هەندێک تەڵەیان دۆزیبۆوە لەو ناوچانەش کە کەمتر ڕاوی تێدا دەکرێت هیچیان نەدۆزیبۆوە. ئێستا پاسەوانەکان بەهۆی نەخشەی پێشبینیکراوەکانەوە پێنج هێندی جاران دەستیان بەسەر تەڵەی ڕاوچیەکاندا دەگات، وا چاوەڕوان دەکرێت ئەم تەکنەلۆژیایە بە شێوەیەکی فراوانتر بۆ پاراستنی ژیانی ئاژەڵانی کێوی بەکاربێت، لە ئێستاشدا بە هەزاران پارک لە سەرتاسەری جیهان بەکاری دێنن. Bînerên hêja, bernameya Kurd Connection e îro bi hin dîmenên zindî yên barîna berfê li vir li Washingtona paytext pêş Koşka Spî ji we re pêşkêş dikin. Her şad û bextewer bin.